Juan Julius Juarez de Madesali bu ye ji Meksikaye hatiye Amerikaye. Ew bu bursekî çûye zanîngehê. Pişre ew bu ye nûçevan xwecihî yên televizyonê û di 2017 da wî xelata Emmy-yê qezanç kir. Ez bê belgeme ez xwedî xewnim min deka heye û ev jî tiştekî gelekî taybet e ji bo vê xelatê. Dema min xelata Emmy-yê wergirt, min xwest ku ew mijar bibe beşek ji axaftina min. Min xwest ku ez lê pêşiya hemî kesan bim ku gelek ji wan televîzyonên bi zimanê îngilîzî bûn û nîşan bidin ku ew ezim û ev serkeftin bi xêra dekayê çêbûye. Ji 2012 ve dema ku Serokê Berê Obama bername dekayê ragihandiye, 700,000 kes ku di zaroktiya xwe de bê belge hatine Amerîkayê, mafê xebat û jiyanê bi dest xistine. Û her du salan carekî vî mafî dikarin nû bikin. Serok Trump di îlona 2017 da biryara dawî kir navê bernameyê da. Ev biryar Kongresa Amerîkayê bo dîtina çareseriyek mayende tevlihev kir. Piştî salek zêdetir, bi hatina hilbijartinên nîvdemî ên dimijdarê da, kesên di nava vê rewşeyê da wekî Juarez hîn jî li bende ne. Û pevçûnê din ên li ser politîkayên Trump, mîna çêkirina duwarek û ji hevqetandina malbatên koçber ên li ser sînorê Amerîkayê û Meksîkayê rewşa xirab ên van kesan tarîtir kir. Her dem hinek tişt çê dibin di rojevê da ku cihên pêşî digirin û bi rastî wan ew mijar ji bîr kir ji ber ku ew lê dadgehê ye. Ew dibêjin ew ê li dadgehê were çareserkirin an jî herî kêm ew karibin careke din serî li dadgehê din. An jî derfeta wan nûkirinê heye. Ji ber vê yekê ew dibêjin ji bo wan ew niha baş e û hûn dizanin ku tiştek nayê kirin. Li eyaleta Nevada'yê ji bo 13,000 vergirên bername dakayê hilbijartinên 2018 dibe ku bibe sedema bêhêvîbûnek mezin. Lê aliyên din da dibe ku derfet bide wan bo carek din dengê wan were bihîstin. Rûnişvanên hîspanîk û latîn ên li Nevada'yê ku 29 ji sedî nüfusa vê derê pêk tînin bi baldariyek nêzîk vê mijarê dişopînin. The conversation is Malbata min, dost û hevalên min û cîranên min dibin êrişê dane. Dibe ku ew biryar li ser min bandor nekiriye. Lê ez hîn jî parastina wan dikim, ji ber ku ew beşek ji jiyana min in. Tevî ku ev kesana nikarin deng bidin xwe ji hinek wan dibêjin ku ev tiştek wenda nekin dema zorê bidin dengdaran ku bo herin ser sandoqa û dengê xwe bidin. Nefşê min di wê baweriyê de bû ku dengên wan kir tiştekî nayê. Lewma ez gıvaştın ser havalin xwedikim, ku bimara tê kevin, vê rêvitiye û guhartinê pêk bînin.